Dema behsa zimanê Kurdî tê kirin, behsa kar û barên nivîsandina Kurdî tê kirin, li Rojavayê Kurdistanê yek ji wan kesan ku tê bîra mirov kî ye? Konê Reş e. Xizmeteke gelekî mezin ji nivîskarî, ji zimanzanî, ji edebiyata Kurdî re kiriye. Li stûdyo mîvanê min e. Mamosta Konê Reş bi xêr hatî. Rastî ez te dibînim yekser ziman û nivîsandin tê bîra min. Spas ya te dikim. Spas ya zimanê Kurdî dikim ev nav dayî me. Walla te hemû Kurdistan te nas dike bi rastî ne tenê Keda 45 salê berdewam ji hezkirina zimanê Kurdî. Te gelek berhemên Bedirxaniyan jî kirine dokument, kirine pirtûk, nivîsandine, arşîv kirine. Te li Hewlêrê tu çûyî serdana Sînem Bedirxan? Belê. Keça Celadet Bedirxan. Belê, ji bo festîvala sêyemîn a Kovara Raman em hatine vexwendîkirin ji bo beşdariyê 17 û 18 vê mehê. Destpêka ke ez hatim cihê xwe li otêlê girt, dêrekt ez çûm serdana Emîra Sînem Celadet Bedirxan. Prensa Kurd, prensesa Kurd, prensesa Kurd. Prensesa Kurd, belê. Belê, nexweş bû, li ser kursî bû, ew jî li bende min bû bi soz, bi mew'id ez çûm. Gava ez çûm li ber wêna ez sekinîm û strana ez çûme Cizîrê, Cizîra Bota. Çawa straneke çawa strana Cizîriyan e? Ya Kurdiya Botanî ye û ez welo min xwe li erdê xist, ez raqisîm li ber, giriya ji keyfa re giriya, girî jî tê de nemayî mixabin. Ew ji Bedirxaniya îro ew tenê mayî. Sed mixabin. Hêvî dikim tenduristiya wê baş be. Çi bêjin yanî? Ê te Malî de 1938 dayî li Şamê çêbûye. Wek ku em zanin Bedirxanî ji sala 1847 ta roja îro Sînem Bedirxan ku ji wan mayî sax tev li sirgûnê çêbûne û jiyana xwe li sirgûnê derbas kirine belê tiştek ji bîr nekirine. Ew şêwezarê kurmanciya botanî ji bîr nekirine. Sînem Bedirxan Şamê çêbûyî, hîn jî şêwezarê axaftina wê a Cizîra Botayî. Pir balkêş e, carekê ez çûm cem got kî were mala min bi tirkî biaxife. Ew peran ji wan Peran qutiyek danî bi wê derê gerek e weke ceza. Gerek peran têxe wê qutî piştre ew pere li kesên koçber û ew belav feqîran belav dikirin. Siheta te çawa ye mamoste? Îdareyî derbas dibe, wicûda we, wicûda zimanê kurdî, wicûda carna em ji xwe re dinivîsînin, bêhna mirov nivîsandinê re derdikeve, siheta me pak e. Min kengî tu dîtiye te her wek xwe yî. Bawer bike ha, ne mucamele nakim. Te her wek xwe yî yanî meselen ez piştî çend salên din bibînim tê her eynî konê reş bî. Sağ ol, spasiya te dikim. Ji ber ku ez Nayê guhertin. Ez bi xwe re rast im. Ew tiştê di hişê min, di xeyala min de çêdibe, carna ez davêjim ser kaxetê bêhna min derdikeve. Xweş e nivîsandin li Rojavayê Kurdistanê mirov li wê derê ve demekê qedexe bû, nivîsandin û xwendina bi zimanê kurdî, derxistina pirtûkan qedexe bû, niha serbest e mamoste Konê Reş. Di dema qedexê de xweş bû yan niha xweş e? Bêguman dema qedexê jî xweşbûnik wê hebû, ciddiyetik hebû, rastiyek hebû. Ana jî xweş e, ne gi nexweş e û serbestiya zimanê kurdî heye, pênc komê nivîskarê kurda hene, dibistanê kurdî hatine vekirin, xewna Mîr Celadet Bedirxan pêk hatiye bi alfabêya latînî li Rojavayê Kurdistanê. Mîr Celadet Bedirxan ew ê digot, Kurro eyb e, şerm e, fihêt e, an hînî xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin an mebêjin em kurd in. Îro xewna wî Mîr Celadet pêk hatiye. Dibistan hene, keçê xortê me bi serbestî zimanê kurdî dixwînin, floklorê xwe didin hevdu, pêmayê bav û kalê xwe dinivîsînin. Yêk afirêner bi helbesta dinivîsîne. Gelek keçê me nî zaro hene bi rastî jî li wan dimînim ecêbmayî jîrbûna wan a gididim pey dayikê xwe, pey pîrkê xwe ji bo peyvê kurdî nê resen ji wan bistînin. Ev tişkê gelkî mezin, pîroz ez dibînim. Hûn zehmetiyê di çapkirina pirtûkan de nabînin li wir li Rojava? Zehmetiyê çapkirina pirtûka berê bêtir hebû. Îro roj lawaztir bûye. Weşanxane çêbûne. Çend weşanxana Şilêr mesela nimûne heye pirtûka çap dike. Ana di pirtûkê xwe jî min dan wana ji min re çap bikin û imzekirina pirtûka her heftî li va komê nivîskarên Kurda gihene. Yek di do pirtûk tên îmzekirin. Çi bi kurdî bin, çi bi erebî bin, ew pirtûk tên îmzekirin û tên belavkirin li cemawer. Bes mixabin wek tevayî Sûriya û dinyayê di rêya sosyal medya de xwendevan xwendin kêm bûye, ew bi xwendina wa pirtûka jî gelkî qels û lawaz bûye. Tu qet nafikirî mesela biçî li Kobanê, li bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê semîneran çêbikî, tecrûbeya xwe ji ciwanan re pêşkêş bikî, ev di planê te de hene tune ne mamoste? Hene û ana jî ez vegerim cardî ji bo serboriya min ê rewşenbîrî gerek ez herim Kobanê ez semînerkê ez bidim hem jî li Amûdê ez bidim hem jî li Qamişlo li Herarekê hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê serboriya min ji xort û keçar e. Yanî em ez xwe dibînim ez û hevalê xwe nifşê xwe ez xwe dibînim em nifşê pey Seydayê Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj em hatin û Melayê Kurd em hatin. Em gelo em ê vê serboriya xwe teslîmî kê bikin, bispêrin kê? Divê em bispêrin va keç û xortê nûhatî. Ev ê va zanîngeha Rojava heye, zanîngeha Kobanê heye, em bispêrin va xorta fêdeyê serboriya me bikin. Ez diçûm cem Cegerxwîn Sala 77 piştî mala wî ji Beyrût û Şamê hat Qamişlo. Cegerxwîn digot lawo me gelek tab dî, belê wê barê we ji ê me girantir be. Ez jî bawer im barê nifşê pey me re wê ji ê me girantir be. Mamoste Konî Reş tu çi ji gêncan re dibêjî? Keç û kurên Kurd. Nesîheta tu li wan dikî çi ye? Nesîheta pêşî a ji gênca re perwerdaya dê û bav e. A di dwarê zimanê kurdî de gi ew tûrikê dayikê we û bavê we û dapîr û bapîrê wan re wî tûrkî bêxwedî nehêlin. Li wî tûrkî vegerin. Çi di wî tûrkî de hebe di warê çîrok, çîvanok, serpêhatî, gotinê pêşiya, mamik, şertok hebin gi ji wan bidin hevdu û tomar bikin binivîsînin. Ji ber ku nivîskarkî Brazîlî heye Jorge Amado wîna gotî her pîremêrik me an kalejinek pîrejinek me dimire pirtûkxaneyek me tê şewitandin. Di baweriya min de jî li gor vê sosyal medya û dîjîtal û tiştê hatine her kalekî me dimire Pirtûkxaneyek me a kurmancînî orjînal tê şewitandin. Gerek xort û keçê me ji war dibêjim gi dapîr û bapîrê xwe nehêlin tişkî tûrkê wan nehêlin gişî binivîsin. Bûyer bin, serpêhatî bin, çîrok bin, çîvanok bin, mamik bin, gotinê pêşiya bin binivîsînin. Belê. Mala te ava? Tu her hebî. Kêfxweş bûm. Bûyî mîvanê min mamoste Konê Reş nivîskar û û zimanzanê Kurd, lêkolînerê Kurd mîvan bûyî. Ez jî gelkî kêfxweş im û spasiya te dikim mamoste Dilbixwîn Dara yê ku ji berî dor sîh salî de pirtûkek te min xwend Kurmanciya Latînî tu li Ewropa bû min xwendiye û ana jî bi şopandina televîzyona Rûdawê re bi milyona xelk li te temaşe dikin û guhdarî dikin û dibê ka saet bi kengî bibe heft em ê li Dilbixwîn Dara guhdarî bikin bê çi di tûrikê Dilbixwîn Dara de û Rûdawê de heye. Çi tûrikê min de heye jî ez ji temaşevanan re pêşkêş. Ew ji xwe ew li wî tûrikê digerim. Tûrikê xwe vala dikim ji stûdyo derkevim. Bijî ji te re û serketinê ji te re dixwazim emrkî dirêj dixweşiyê. Sax bî her hebî. Gelekî spas.